ka guhdarî bike. Birînê, ev jî çîroka min e, ka guhdarî bike. Ka lê binêre me çi êş kêşandine. Bavê min hat kuştin di hewşa mala me de. Bi heftê guleyan ji alî heft kesan ve. Beyna ceseda wî hê jî di hewşa mala me de digere. Gotin ku birakujî ye. Birînê ka guhdarî bike. Birayê min ê piçûk li çiyê hat kuştin. Bi heftê guleyan ji alî heftê kesan ve. Li ser ceseda wî nivîsandî bû. Ez bi azad nejiyam, lê ez sê bi azad bimirim. Beyna ceseda wî hê jî derdora gundê me de digere. Birînê ka guhdarî bike. Bi heft rojan ji alî heft kezan ve işkence li min hat kirin. Di bedenê min de hê jî şopên destên wan hene. Birînê, em birîndarin, wekî te, wekî her kesî. Ka guhdarî bike. Birînê, ev jî çîroka min e, ka guhdarî bike. Ka lê binêre me çi êş kişandine. Bavê min hat kuştin di hewşa mala me de. Bi heftê guleyan ji alî heft kesan ve. Beyna cesedê wî hê jî di hewşa mala me de digere. Gotin ku birakujî ye. Birînê ka guhdarî bike. Birayê min ê diçûk li çiyê hat kuştin. Bi heftê guleyan ji alî heftê kesan ve. Li ser cesedê wî nivîsandibû. Ez bi azad nejiyam, lê ez ê bi azad bimirim. Beyna cesedê wî hê jî derdora gundê me de digere. Birînê, ka guhdarî bike. Bi heft rojan ji alî heft kesan ve êşkence li min hat kirin. Di bedena min de hê jî şopên destên wan hene. Birînê, em birîndarin, wekî te, wekî her kesî.